Belê temaşevanên hêja rewşa li Efrînê her wiha dabeşkirina alîkariyan ê ku digihin Efrînê nûnerê ENKS li Efrînê û hem ahenkar digel Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî Ehmed Hesen mêvanê min e. Silav bo te kekê Ehmed. Kek Ehmed destpêkê de dixwazim bizanibim rewşa Efrînê çawa ye? Pêdawîstiyên alîkariyê li Efrînê çawa ne? Kerem ke ez guhdariya te bikim. Rêz û silav ji bajarê Zeytûna de ji ji û ji we re û ji hemî temaşevanên we re. Bi rastî rewşa Efrînê piştî ev erdhêja çêbû astengiyek pir mezin dît yanî bi taybetî jî bajarê Cindirêsê. Bajarê Cindirêsê 70%-80 ji avahiyên wê giş li erdê dûz bûn. Her ku û her çend avahiyên mane jî bi rastî yanê ew kes nikane tê de rûnê. Rewş gelekî zehmet e. Heya ana wek dibêjin êd şehîd ketine di bin avahiya de hîn heta naka xilas nebîne yanî hîn hene. Belkim ji 15-20 ji ev avahiyê ku hatine xwarê hîn ji bin wan ew yanî kesê şehîd ketine dernexistine yanî. Li hundir bajarê Efrînê jî hinkî ziyanî çêbûye lê ema kêm e yanî çend du sê bînayet ketibûn û çend bînayet jî wek dibêjê tê de problem çêbibîn teşequqat tê de çêbibîn yanî ew ziyana wê hindik bû lê gundewarên Efrînê jî tedî wek tu zanê li derdorî Efrînê 366 gund hene li gelek gunda jî wek dibê herfandin çêbûye xwana hatine xwar hinek wek dibê dîwarê wan ji halîkî de ketine yanî ziyan getiştî wan jî ye. Bi rastî rewşek zor e yanî rewşek zehmet e. Lê piştî Kekê Ehmed nuha Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî wekî yekem dezgeh di asta navneteweyî de jî ya ku destê alîkariyê gihande Efrînê Cindirêsê Nuha tu wekî hem ahenkarê li gel Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî jî alîkariyên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî çawa tên dabeşkirin? Her wiha gelo ev alîkarî gihiştine wan gundên ku te bi nav kirî? Kerem ke kek Ehmed. Keko te dît yanî ev hatina Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî dehê heyvê dest pê kir. Erdhêj şeşê heyvê bû, dehê heyvê dest pê kir. Bi rastî yekemîn yekemîn xêrxwazî û wek dibêjin alîkarî ku gihane herêma Efrînê ji Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bû jî. Ev jî cêye rêz û hurmetê ye yanî. Heta ku pêkhatên Ereb yanî bi çavekî pir bilind û mezin lê dinirin yanî dibînin çawa 22 dewlet Ereb hene yanî kesî ti alîkarî ji bo herêmê neşandî lê hema wek dibêjin herêma Kurdistanê û û cenabî Serok Mesûd Barzanî wek dibêjin piştî wê çar roja dest bi wek dibê derbaskirina karwana xêrxwaziyê Barzanî kir. Ji ber wê jî em wek dibêjin weke ENKSê wek gelê Efrînê em em silav û rêz ji ji Serok Mesûd Barzanî re jî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê re jî dişînin. Ev du kerwan gihîştin gihîştin Efrînê û Cindirêsê yanî kerwana yekem 12 wek dibêjin tir şahîne gihan ya di jî 13 gihîştinê û hîvarî bi şev jî pênc ambulans, pênc wek dibêjin erebêd îsafê, seyarat îsaf ew jî gihan Efrînê û îro jî her wiha bi tev tîmê xwe yê tibbî yanî picîşka û wek dibêjin ka yê ku alîkar bi wan re em çûn Cindirêsê li nav kolanên Cindirêsê bi rastî birîndar û nexweş û der derman kirin û alîkarî her wiha belav dibe yanî li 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 Efrînê îro belav bû li Basotê wê hin wek dibê piştî saetekî de wê belav bê û tîmên me li gundewarên Efrînê digerin ji bo ku zanibin çi meselen xanî herifîne çi ziyanî giştî wan ji bo çadira ji bo xeyma yanî bidin wan. Îro nim wek nimûne yanî gundê ku herî herî tê de herfandin çêbibî gundê Kaxrê yê ku bi ser navçeya Mabata de tîm çû wê derê wek 70 xeyme jê re wek dibêjin taksîs kirin sibehê wê werin xeymê xwe bibin her wiha gundê din jî yanî wê dest pê bibê. Û alîkarî jî wek me wek dibêj xwe re proje dînayî em ê gunda em ê derbazî her gundekî bin û mal bi mal wek dibêjê em ê ji para wan çiyê ji betaniyayê ji xwarin vexwarinê ji wek dibêjin dermanek çiyê her tiştekê yanî çi wek dibê îhtiyaca wan hebe. Em ê bidinê û em amade ne bi rastî bi roj û şev em di kar de ne û ev jî wek dibêjin wacîbê me ye yanî em ne tiştekî wek dibêjê ti minetekê bi ser kesî dixin. Kekê Ehmed her wiha her wiha dixwazim bizanibim tu wekî nûnerê ENKS li Efrînê hem ahengkar digel Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ENKS, hevalên ENKS bi çi awayî dikarin bibin alîkar ji Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî re? Her wiha pêşwaziya xelkê Efrînê ji bo alîkariyên her wiha tîmên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî çawa ye? Bi rastî roja ku em yekem em derbazî Efrînê bûne yanî pêşwazîk ji wek dibêjê karwanê Xêrxwaziya Barzanî re hat kirin bi ala Kurdistanê, bi durişmên Kurdî, bi her bijî Serok Barzanî û bi rastî ji alîkî ve yanî milet kêfxweş dibî ji hêla alîkî ve jî digirî yanî. Û ana bi bi wek dibêjê bi seda jî xurt tên cem me ji me re dibêjin em wek dibêjin em di xizmeta we de ne wîn çi ji me bixwazin em amade ne em hazir in yanî ana me tîm in çêkirine bi xwe re bi me re ji ji kesên Efrînê yanî bi me re kar dikin tîmên ku kanibin wek dibêjin di mesela palvekirina wek dibêjê kel û pel û xwarin û vexwarin û tiştê wir û yanî kanibin bi me re alîkar bin bi tîmê bi Dezgeha Xêrxwaza Barzanî re jî ana 12 kes wek dibê xwe bexş kirine ku ana bi me re bi şerklikî fermî kar dikin û di pêşerojê de jî her wiha ofîsê em vedikin, ofîsa me tê vekirin û karê me wek dibê serrast dibe. Hêdî hêdî hîn wê tîm ji me re gerek bibin, ji kesê di wek dibêjê ku kanibin wek dibê bi me re alîkar bin û karê me hesantir bikin û pêşxînin yanî. Kekê Ehmed her wiha pêkhateyên din ê ku li Efrînê ne, Ereb, Tirkmen, yanî li li hatina Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî dabişkirina alîkariyan û çawa temaşe dikin? Bi rastî em wek gava ku em di nav gunda re di nav bajara re diçin yanî gava ku dibînin ev wek dibê trombîl seyarê xêrxwaza Barzanî ne û resmê Mela Mistefa Barazanî dibînin bi rastî gelekî kêfxweş dibin yanî çi ereb bin çi kurd bin yanî zêde kêfxweş dibin ku gava dibînin ge ti dewlet ereba wek dibê alîkarî neşandine û xêrxwaza Barzanî wek dibê ji Kurdistana Iraqê gihayî Efrînê û gundewarên wê û navçeya Cindirêsê û her ciyekî yanî ev ciyê bi rastî bi çavekî pir bilind lê dinrin yanî. Kek Ehmed her wiha yanî desthilata li Efrînê heyî gelo danûstandina li gel Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî çawa ye? Tabî tu bixwaz nexwaz yanî dezgeh yanî wek dibêjin mecbûr e yanî ku gava ev deselata li ser wek dibêjê erdê heye yanî tu bixwaz nexwaz yanî wê vê re bide bistînê yanî wê bi vê re tikiliya jî bike wê vê re bide bistînê jî ji bo ê ku li ser erdê hewne ê wek dibê li ser erdê hene ê ê seytare dikin ew in yanî ku têkilî vê re tune bin û tu nikanibe vê re bide bistînê wek dibêjin û tu Tu bi dîplomasiyet û bi hinkê û bi bi waqiiyet yanî tu vê re nedê nestînê ew jî tu rêyê nadin te tu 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 karî bikî yanî tu rêyê nadin te û tu ji ber wê jî tu mecbûr î yanî tu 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 wek dibê vê re alîkar bê. Her wiha ev encûmenên xwecehî jî yanî îro em çûn rûniştinek me bi encûmana xwecehî ya Efrînê re hebî bi rastî yanî em bi hev re rûniştin wan jî xwest me jî xwest ku karê me bi hevdu re wek dibêjê tensîqkirî bê. Em kanibin bi hevdu re wek dibêjê karê xwe dirust bikin. Her wiha ê Cindirêsê jî em em çûn me em li cem wan jî rûniştin me ji wan jî ji me xwest me jî ji wan xwest me got divê tensîqek hebe divê em kanibin bi hevdu re alîkar bin li ser erdê yanî ji bo em kanibin wek dibêjin vê. Pêdeviyên wek dibê rojane vê alîkariyên hene ku wek dibêjê gel muhtacî wan e, em kanibin wek dibê bi hesantirî rêk û bi zûtirîn dem yanî em pêgînin wan yanî. Spasiya te dikim Kekê Ehmed Hesen nûnerê ENKS li Efrînê û hema hengkar li gel Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ku ji Efrînê li gel me.